Di çarçoveya berdewamkirina belavkirina alîkariyê li ser koçberên Efrînê, Heyva Sor a Kurd li bajarê Hesekê alîkarî li koçberan belav kir. Di vê çarçoveyê de îro endamên Heyva Sor a Kurd li bajarê Hesekê li dibistanên ku koçberên Efrînê lê dimînin geriyan û alîkarî li wan belav kirin. Endamên Heyva Sor a Kurd diyar kirin ku wê ev alîkarî bidome heya gelê Efrînê hemû vegerin cih û warê xwe. Ji xwe di nava çend roja de me hemleyek da destpêkirin. Em derbasî hemû dibistan û hemû koçberê me yê ku di nava bajara de me xwest em xwe bigihîjin wan. Destpêkê me li bajarê Qamişlo dest pê kir. Ji xwe di nava van çend roja de me Qamişlo û Amûdê û Tirbespiyê jî me dawî kir. Ji xwe ev roja yekem e em derbasî bajarê Hesekê dibin. Di nava vê rojê de em ê dora 750 selî belav bikin. Ji xwe em hatine Milê Panorama, piştre em ê derbasî aliyê dijî bibin, em ê derbasî hemû dibistana bibin. Em hewl didin niha em alîkariya xwe bigihînin destê hemû koçberên me yê Efrîn ê ku di nava taxa jî de ê di nava dibistana jî de rûniştine. Ji xwe ev alîkarî ê îro giyan destê me ev ji milê xêrxwaziya Kerkûk giyayî destê me. Wan jî hewl da ku van alîkariya bigihîn wan, ji xwe em diriya qenala we re jî re em spasiyê digihîn wan jî, destê wan jî sax be. Înşallah yanî em ê hewl bidin em derbasî hemû bajara bin, em derbasî hemû dibistana bin, heya miletê me yê Efrîn bi xêr û silamet giş vegerin cihê xwe em ê hewl bidin ku alîkariyê bigihîn destê gişan. Abdurrahman Hasan Omar.